Av ji hemî lawrûşinkiyan ve pêdiviye. Di nava Oksidan da an jî di nava PKT'yan da PKT'ya herî giring e ji bo xwezayê û jiyanê. Av û jiyan, av û ax. Tê gotin jiyan di avê de dest pê kiriye. Laşê meriv ji sedî 65 av e. Cardin rûyê dinyayê ji sedî 80 av e. Hayat bi av e, nefes bi av e, koka darê, pela kulîlkê, tev bi av e. Av jiyan e, av hebûn e. Wekî tê zanîn, mirovên zanyar bi cihaz, robot û astronotan li heyvê, Marsê û ciyên din ên fezayê gelo av heye anna lêkolîna wê dikin. Ji bernameya jîngeh dem baş temaşevanên hêja. Em îro li layê Sînagê ango çemê Sînagê yê Çêrmûga Amedê ne. Em hatin çemê Sînagê di derbarê av û xwezaya çem ango layê Sînagê de hin çavderiyên xwe ji we re pêşkêş bikin. Navê herêma layê Sînagê orjînal bi zaraveyê Kirmanckî ye. Wek ji bo bernameyê me jî bi zaraveyê Kurmancî em ê li ser navê çemê Sînagê bernameyê xwe pêşkêş bikin. Em ê bi hev dora bikevin nav xwezaya derdora çemê Sînagê û ji we ji mala we re bibin mêvan. Bernameya jîngeh dest pê dike. Belê em niha li herêma çemê Sînagê ne niha hatin şikefta ku av ji bin dertê min li vir tespîhek dît. Bi rastî jî ev tespîh ez bawer dikim ji yekê ketiye em dikarin egeme temaşe dike dikare xwe bigîne me jî em tespîha wî bidinê. Êca tespîh ez dixwazim hinkî derbarê vê tespîhê de jî wek spontane be jî ez behs bikim însanên serdema ewilî debara xwe wekî tê zanîn bi nêçîrê kirine. Ew nêçîrên em bêjî kew be an ajalên çoleyê ku dikujin ew astiyê wan ango em bêjin gava dikuje bi çovê vedike davij pişt stûyê xwe. Êca serê heywanên mezin jî wek nezerê bi serê çovê dixin li nêzîkî mala xwe dalixînin ji ber nezerê û filan bêvan xwe biparêzin. Êca
ji serdema insanê ewlê nêçîrvanan ev çanda tespiyê wek Hinduyan lê zêde kiriye sîwsê ye di esasê xwe de ji xwe ez bawer dikim ev jî sîwsê ne. Belê sîwsê ne li gor çanda İslamiyetiyê jî ji ber ew salawatanînê kirine not û ne û lê zêdekirinin wekî min got dîroka tespiyê ji serdema insanên ewl ji nêçîrê tê û bi demê re guheriye sîwsê bûye not û ne. Ev şikefta mezin li Sînagê bi rastî jî di serdemên berê de û destpêka dinyayê avakirina dinyayê de dema bi avê û wek teqînên volkanîk xweza xwenûkiriye xweza guheriyê ev ber jî pir berê ji ber avê tevgera avê ya bin erdê ev av ji vir deratiye niha zuha ye lê ev li gor pêbezkirinên xwecihiyên herêmê di serdemên berê de li vir nêçîrvanî jî hatiye kirin. Wekî qasek berê min behsa tespî û nêçîrê jî kir li şemê Sînagê li ser şikeftên Sînagê çarde nexşên nêçîrvanan û her wiha yên nêçîrên kirine wek Peskovî nexşên wan li ser şikeftên Sînagê jî hene. Ev şikeft jî wek min rave kir ji serdemên berê bi tevgera ava bin erdê ev teşegirtiye û wîsan li hin devera wek ziyaretgeh jî însan keviran bi kevirên wisa ve dizelqînin hink ew şikil jî girtiye balkêş e bi rastî jî dema meriv tê ciyên wisa nav xwezayê bi rastî jî meriv xwe bi Siûd hîs dike ciyekî bi huzûr e lê ciyê xemgîniyê ye ev der wek em bêjin salona şanoyê jî meriv dikare pênase bike lê li vir gelek bermahiyên wek çop zêde hene. Ez bawer dikim di demsalên havînê de dema xwecihiyên herêmê tên vê derê seyrangehê li vê derê em bêjin kom dibin û xwarin û vexwarinê xwe dixwin ew bermahiyên xwe ew şopa wî li dû xwe dihêlin. Bi rastî jî li gelek ciyên welatê me em dema digerin em bi vê qirêjiyê re gelek rastên divê alî da însanê me hinkî jî em bêjin xwedî ew bin yanî ev çopa xwe xenebe bikar bikin poşetekî û bibin li ciyekî bavjine çopê. Niha em hatin ser çavkaniya çemê Sînagê ango layê Sînagê ev di dîmenda jî xuya dike ev boriya em bêjin av têda der tê ji vir çend salan berê dewletê ji bo pêdiviya ava navenda Çêrmûgê ev li vir avê kişandin navçeyê ev jî ava gezêde ye di vir da dane vê derê û di vir da der tê
Niha em li serçaviyên çeme Sînagê serçaviyê çeme Sînagê ji herêma aliyê Şankuşê ango Çêrmûga Amedê gundê Kinêrê û Simakiyê dertê di ser gundê Elîferda dibin çiyayê wê derê da li vir da av dertê û diherike bi qasî 3 kilometre dikeve ser çemê Firadê. Êca ez dixwazim îkî behsa avên ge dikevin ser çemê Sînagê jî bikim. Yek jî dereyî kinik e û yek jî birbirik û heman demê da li aliyê Rojhilatî jî çemê Şêxaniyê ye. Du gundê Şêxan henin. Şêxanî Corîn û Şêxanê Cêrîn wek Zaraveya Kirmanşkî. Ew hersî av li vir li dikevin ser çemê Sînagê û li jêr jî bin Çermûgê jî li herêma em bêjin Tûlikê li wir jî çend gundên bi navê Tûlik henin wek herêm e. Ew ava çemê Makûyê jî ji wir derdikeve û çemê Tûlikê ew jî tên li jêrê gundê Qerqeyayê ango gundê Zergûzê ev avana dikevin ser hev û diherikin Firadê. Belê wekî me got ev niha li serçaviya çemê Sînagê ne bi rastî jî li welatê me gelek xweşînekên bi vî rengî jiyan jî ave wekî me behs kiribû xweşînekên gelek wisa li welatê me hene divê meriv yek biçe ew derana û ji we temaşevanan ra yek bi yek pêşkêşî we bike. Em ê li herêma Sînagê gera xwe bidomînin bernameya jîngeh dewam bike. Cîn ku av li hebe li wir jiyan jî heye, nûjenî heye, jîngeh heye. Av û xweza têkildarî hevin. Meriv dikare bêje hêlîne her tiştî xweza ye. Av xweza ye, ax xweza ye, dar, kevir, ajal, ba, berf, birûz, baran. Tev bilopên xwezayê ne. Bêguman em însan jî parçeyek ji xwezayê ne. Xweza wek di navê xwe de xizneya xwe vedişêre. Tim xwe dizê, ji xwe xwe nû dike. Dar bi darê nû dibe, kulîl bi kulîlkê, ajal bi ajalan. Di nav xwe de xwe dizin û ev zayîna nû di heman demê de xwe parastine. Ji bo kevinbûn, kevnarbûyînê parastine. Ji ber wê parastin xwedî derketin û baş mêzekirina li xwezayê erka serekeya her merivî ye. Çem jî bi fîzîkî û kîmyewî besterûbarên xwe mehû dikin û şikil didin geliyên xwe. Mehûkirinên çeman bi sê milan ji hev diqetin: kûrbûn, bi kêlek da û bi paş ve. Mehûkirina kûrbûnê çemê xwe ber bi kûrbûnê ve dikole. Ev maşandin encaq bi xasî kurahiya behrê dibe. Asta behrê ji bo hemû çeman seviyeya herî jêr e. Çemên ku bilindayiya wan biherke golên cuda, asta wan ê qaydeyî jî cuda ye.
ava çeme sinage براستی جی چرموجه گرما و کی بنابو دنج دی هیا نها من تماس آوا سیناگه کرد ev av jî germe وەکەم دەم ساڵە zivistanê hene lê av gelek germe yani pir zêde na lê germe yani merû bêje li gora wek qasî av avînê germe bi rastî jî balkêş e yani ev şikeftên bi heybet yên herêmê ku av binî dertê a rastî ava bin şikeftan derkeve ew av bêtir divê hênik be wek ava munzirê ew jî ji bin şikeftekî wisa derkeve û her wiha li çemê reştî mesela ew av cemiriye lê ev av taybet germe ew jî tiştekî balkêş e. Ev herêm jî wek berpalê zinarê Sînagê gelek dar û ber hene bi taybet li vî aliyên kî darê wek darê mazî bêtir zêdene lê di şikeft û zinaran da ew qerqezan da mêwe em bêjî wek hêjîr, tiok, kiz wan derhatine bi taybet hin fêkiyên xwezayî hene bêtir ji kevirê ji zinarî hez dikin. Ji xwe kivşe jî wek ew jî dengeya xwezayê Yakûb ajalan tê kirin wek em bêjin qijik be teyr be ew cûreyên van xwarinan fêkiyan dikin dev xwe gava dibin ew li herêmê belav dikin û bi boneya wan ev şînahî û dertên di zinaran de ji ber wê jî divê heta pêkan be em nêşîrê jî nekin ajal û firindeyên nav xwezayê em bi halê wan bêlin ew çünkî xweza jîngeha me hemû zindiyan e. براستی جی هن حولدانên civakê hene merû matmayî dihêlin ev darên çinarê ne li ber çemê Sînagê divê dema behsa xwezayê bêkirin pirahî merû behsa xweşînekan bike lê carna jî însan ev qas zerarê didin xwezayê merû mecbûr dimîne neçar dimîne behsa ew pêkateyên neyînî bike ev darên çinarê ne wê hêyê xerzikê jî xişin jî nebûne hatine birîne û birandina wî jî kokê da na lê di jor da birîne ji bo berjewendiyê xwe bi rastî jî yanî ciyê xemgîniyê ye
Dara Çınarê jî darekî taybet e li Kurdistanê. Divê dar bê çandin bêtir darê zarar didinê. Ev helegotke helegotik xwarina keraye çima xwarina keraye çünkü her çıkas em bêjin ker heywanekî emekdar be jî insan bê xwedî wan dihêlin her çıkas karê xwe jî bi wan bikin wan bê xwedî dihêlin di nav xwezayê de jî insan pirî ji xwezayê zarar dida xwezayê û ji bo pêdiviyên şexsê xwe bikartîne xwezayê heywan meqdûr dimîne ji wê xweşînekên xwezayê xwarinên xwezayî êjî ev ji ber kerî insan nayê insan ev bikarnayînin lewra jî heywan an kerên bi taybet wekî me got xwarina keraye li her deverê jî meriv li welatê me rastê ev helegotkê tê navê wê em jê re dibêjin helegotik. Em niha berûberê çem em qiyame hatin li vir ez rastê evê hatim mismisokê hatim ev mismisok e temaşevanên hêja mismisok em bêjin di serdemên havînê de wek zerin digirin pir picûgin dişibin serê zirneyê wek duê tarzê de mismisok bişîrin taybet zarok yani ev dertinin û şîrê wî dimisînin davêjin wekek taybet e yani ev jî li welatê me li gelek jiyan dertê û wek em bêjin kêzik û kirmorî jî wek ciyê jîngeha xwe jî binêvana bikartînin. Li vir jî ez dixwazim înkî behsa ev jî bikim. Ev li ser zinarên her derê yani bi taybet Kurdistana me bêtir hene digirin. Kevrên em bêjin ne kevra me kevrê kirsîna ê nêr hene digirin. Êjî ev ji bo kevra kirsînin e kevra nêr e ev heneya wek fosîl em bêjin digire û bi barîna baranê re di demsalên zivistanê de wisa rengê kesk rengîn dibe wek dîtbarî jî hêjayî dîtinê ye. Bele temaşevanên hêja em îro hatin herêma çemê Sînagê li mala we bûn mêvan.
مهم چاودرین خواه در دورا هرما چم سیناگی جوارا پیشکش کرد. و بوی هاوی ام هاتن داویا برنامه خواه. حتی برنامه کیدن لجینگه هکتن و لواره کیدن ام دیسا لمالا و بمیوان. حتی ویدمه بمینند خیر و خوشیه دا بخاطره.